ev dengê li ser behra Wanê belav dibe dengê koma hîvron e. Ew bo balkişandina ser kampanya paqîjiya bajêr û behra Wanê derketiye ser dikê. Bajarvaniya Wanê bo balkişandina kampanya civakek hestiyar û wana paqij hin rêzîçalêkiyan li dar dixe. Ev konsert jî bi beşdarbûna koma hîvron û kolektîvên rîtmên azad li kêleka behra Wanê li bajarokê Artemitê pêk hat. Hevbajarvana Wanê Nestihan Şedal dibêje ku ew armanc dike ku di nava civatê de hişmendiyekê nû bidin avakirin. Îro ji bo ku bajarekê paqijtirîn, ji bo ku bajarekê ekolojîk em hatin li vir, em kombûn û me got em ê hişmendiyekî nû di nava bajarê xwe de ava bikin. Hevbajarvanê Wanê Abdullah Zeydan jî derket ser dikê û derheqê kampanya paqijiyê de agahî dan û banga hestiyariyê kir. Em dizanin ku nirxê me xezaya me bû me pir girîng e. Em ê çan heya îroke gelê Wanê serbilindî serfirazî nirxê xwe partiya xwe xudan derket em bawarin aynî vê hişmendiyê em de bajarê xwe jî behra xweya Wanê jî em ê hestiyareke mezin xudan bi derkevin. Şedalê dida zanîn ku di demên rêveberiyên borî de behra Wanê û jîngeha Wanê pir hatiye qirêjkirin. Ew dibêje ku ew dê bi rûnişvanên Wanê ve careke din bajarê xwe xudan derbikevin. Wek hîncî dizanin, 8 sal e bi pêşengiya qayyûman ve bajarê me hat talan kirin, behrên me hatin qirêj kirin, cemên me hatin qirêj kirin, kolanên me hatin qirêj kirin. Lê îro em dibêjin em ê bi gelê xwe ve, bi jinan ve, bi dayikan ve, bi ciwanan ve em ê dîsa bajarê xwe bikin bajarekî ekolojîk. Em ê xwezaya xwe xwedî derkevin, axa xwe, ava xwe, cemên xwe, behra xwe em ê xwedî derkevin. Konserta hîvron û kolektîvên rîtmên azad heya direngiya şevê bi stran û govandan berdewam kir. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.